Meha Adar gerek navê te deynin manga kurdî. Ji ber ku te civandin têk hemî şadî û şînî. Çi rojên reş, çi rojên geş di jîna miletê Kurd. Te wan tev de kirin rûpel di mêjû de dixwînî. Roja siyê heyva Birçileya 2017 an li Batmana Bakurê Kurdistanê, helbestvanê Kurd yê navdar Xelîl Sasonî koça xwe ya dawî kir, ew jî piştî demek dirêj ji nexweşiya penceşêrê. Helbestvanê Kurd Xelîl Sasonî ji dayikbûyê Qamişlo sala 1944 a ye. Xwendina xwe li hemû qonaxên pêş zankoyê li Qamişlo bi dawî kiriye. Piştre li Zankoya Helebê beşê mafnasiyê xwend û di sala 1970 de ji wê kolêcê derçû. Lê nikarîbû bi fermî navê xwe li Sendîkeya Parêzeran tomar bike ji ber ku nasnameya wî ya Sûriyê jê hatibû standin wekû encam ji serjimêriya sala 1962 yan ku rejîma Be'sa Sûrî pê re bûbû û nasname ji hezaran Kurd standibû. Di sala 1981 ê de mafê welatbûnê vegerand û xwe li Sendîkeya Parêzeran tomar kir û ta sala 2009 an karê mafnasiyê dikir. Helbestvan Xelîl Sasonî rastî nexweşiya penceşêra pişkê hat û ji adara sala 2016 an çareseriya kîmawî li Amedê her pênc rojan werdigirt. Penceşêr te digo eşêr im qet li dinyê naşikêm Wey pisîko tu binêre çawa îrom te şikand Wek çiyayê Hîmelaya tund û xurt im nahejim Wey reben bahozê min rengê tsunamî te hejand. Ez giran, ez pêdar im, ragir im xwe naleqim. Bablîsoka vîna min te kir kelemper û firand. Tu berhemên çapkirî yên helbestvan Xelîl Sasonî nîne, ji ber rewşên taybet bi wî. Lê ji karê wî yê nivîsî sê pirtûkên helbestan bi zimanê kurdî, pirtûka Cegerxwînê Nemir bi zimanê erebî, grûpek ji stranên filklorî amadekirin û komkirin, grûpek ji pend û serpêhateyên kurd amadekirin û komkirin heye. Her wiha gelek hunermendên Rojavayê Kurdistanê helbestên wî awaz kirine û kirine stran, mîna strana Feratê Min ya hunermendê koçbarkirî Adilê Hiznî. Feratê min wekî çavê jiyana min delalî, bi êşê tu wekî devê jiyana min delalî, Feratê min wekî çavê. Helbestvan Xelîl Sasonî gelek xelat wergirtine. Mîna xelata Komîta Biryardanê ji bo baştirîn helbest bi bûneya sedsaliya Barzaniyê Nemir di sala 2003 de. Xelata Festîvala Muzîka Kurdî li Silêmaniyê di sala 2005 de wekû kesayetiyekî guhdêr bi fliklora Kurdî. Xelata Cegerxwîn di sala 2009 de û xelata Festîvala Helbesta Kurdî di sala 2011 de. Her wiha di sala 2016 de xelata Balo ya Dahînanê wergirt. Cenazeya helbestvan Xelîl Sasonî li goristaneke Batmana Bakurê Kurdistanê hat veşartin û li dûxeve berhemek neçapkirî zêrîn hişt bi hêviya ku rojekê berhemî wî çap bibe û di nava nifşên Kurd yên niha û hatî de belav bibe. Nalîn Hesen, Ark. Dizanim ku tu re dûrî.